الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. خوشکو برایت خودم باور صلافت خود الهوا بن. پیوا ما یا افروکا اگر خود حسکتن البنوان ناو نیشانایە. هەڤڕکیە نەفسی و کار تێکردن وێ السەر گەنجت مە. بینەرێت هێژا گەنج و جحێلێ مە چ کچ بت چ کوڕ ئەڤرو دەمێ دەست و دارێ ژینا خۆ ئەت جڤاکێ دا دبەتە سەری تیشی هژمارەکە ناکێم ئەش ئاریشە و ئێشت جڤاکیت بێت. و ئەو کەسێ بەرل چاککردنا جڤاکە مە بێت ئەدڤێت ڤان ئاریشە و گرفتاریە بێخنە سەر بەرکێ و پڕەنگێکی واقعی دەستنیشان بکەن و لێبگەڕیەن چارەسەریەکە درست بۆ پەیدا بکەن. تشتێکی gelekî berçave ku evro texeya genca e bi taybetî xwe ji waqi'ê me bênteng dibînit û derbirîna wî ji vê bêntengiyê bi çend reng û riyeka berçav dibit û dibit xwe kuştin yani intihar ewa carca rîdet bi taybetî etnaf kiça da û derkeftin bo ji dervey welatî ewa roj bo rojê zêdetir lêt êt etnaf kura da bi taybetî. Du نمونەیەت ئاشکرا بن el ser vê gotina me gotî. Ez ber vê çendê em el wê bawerê ne ku danûstandin el dor meseleka wekî vê ya em behs jê dikeyn mesela hevrikiya nefsî el ser gencî karekê fere çunkî xizmeta civakê tê de heye. El destpêkê dibêjîn demê gencê me edikefte hevrikiyê digel xwe bi xwe û nexweşiyê ji giriftariya sira'a nefsî edibînit, edivêt em bizanîn ev çenda he tişteke ji valatiyê nehatiye. û divêt em wisa serederiyê digel vê meselê nekeyin ku diyardeka şad ve û hema ji xafletî ve ya peyda bûyî. Ne. Ev hevrikiya nefsî ewa elnik cihêla peyda dibitin û wan tîşî ezabeka nefsî diket, reng vedana diyardeka diya xirabe ya ku di civaka me de hey, ew diyarda civak hemî jê berpisyar ne ku genc û cihêl bi tenê. Yani gencê me demê tîşî vê giriftariyê dibitin, ed bite qurbanê wê diyarda xirab ya wî çi dest ed hebûna wê de neheyn û digel hindê jî gava dibite dûra hisêbê pişkaka mezin ji gunehê el ser milê gencî ed ête danan. Boçî? Çunkî civakê divêtin xwe bêguneh nîşa xelkî bidet beramber vê tawana mezin, tawana ji destdana texeya genc û lawa. Renge gelek ji me hebin pisyar bikin erê ew diyarda xirab ya em behs jê dikeyn ku dibite egera peydabûna hevrikiya nefsî li nik genc û cihêla çi ye? Ta ku bersiva me ya kurt bit dibêjîn ev diyarde komeka nisaxiyet civakiyet cuda cuda ne, belê bi rastî em dişêyin hemiyal bin vî navî kom keyin. Derdê izdîwaciyet û hevdijiyê li nik me. Mixabin civaka me evro et izdîwaciyeteka mezin de dijît û texeya genca ku naziktirîn û hesastirîn texe ye et civakê de demê vê izdîwaciyetê dibînit rêl ber berze dibit. Demê dibînit gotin tiştek e û kiryar tiştekê diye e digel xwe tîşî hevrikiyeka nefsî dibit. û çunkî wî sermalekê mezin ji têgehiştin û serbor û bîr û bawera nîne, dibînî berib teqîdê ve diçit. û hindek girêkêt nefsî li nik peyda dibin. Ev girêkêt êka hind ji wî çêdiken ku ew bergeriyanê biket ku desta ji vî waqi'î bişot û pişta xwe bidetê, çi bi rêka çûna xaric, çi bi rêka intiharê, çi jî bi rêka mirandina hêz û şiyanê xwe pêxemet pêşvebirina civakê û di her sê haleta de ziyanı bi civakê dikevit. Me got egera serekî ya vê giriftariyê hebûna izdîwaciyetê ye et nav civakê de. Ew izdîwaciyeta hevdijiyê û tenaquvê e digel xwe înet. û dav gotina me pitir bo hewe ya rohn û aşkera bit, em dê axiftinê çendekê berfireh keyin û hindek nimûneya berçav keyin. Û li serî dê pisyar keyin erê cihêl çawa tête perwerdekirin. Heta 6 saliyê. Cihêlê me et malekê de et ête bixwedankirin pitir cara ev mala he wekî civakê bi xwe ya tijî ye ji tenaquvata. Pitir ji endamekî et vê malê de hene û gelek cara hizr û bîr û boçonê di van endama digel êk naguncin. Ne bi tenê digel êk naguncin belê sedê sed dijî êk in û berhemê vê dijatiyê et peywendiyê di aîlî de peyda dibit. Bab bi layekî ve diçit çunkî rêka wî ya cuda ye şiya kurî. Seroberê birayî şiyê birayî ferq e çunkî bîr û bawerêt wan ed jêk cuda ne. Jin û mêr ne êk taw tib'et in lew lêkeftin pişkeka serekî ye ed bernamê wan yê rojane de. Zarok demê vî cewî de di vî cewî de dijîtin heybetî dimînit. Demê dibite şeş salî qesta medresê diket. El medresê ku giringtirîn amîretê wergirtina zanîn û rewşenbîriyê ye, ew girêkê di serê zarokî de heyîn pitir lê diên. Bo nimûne, di dersa dînî de seyda diêt hindek tişta bo bêjit, saetek pê venaçit seydayekê dî diêt û wê hemiyê herifînit ya seydayê dî ava kirî. Dê derkefte civakê xirabtir. Ev devî xelk hemî xudan wijdan û bîr û bawer û mebde in. Camêrî ji devê hemiya difirit. Gava bû dûra kiryarê her êkî berê li mesleheta xwe, wijdan, dîndarî, miletînî, harîkarî, mirovî guh lê dibitin belê berhemê wan nabînit. Dê guhê xwe dete we'zekî yan xutbekê. Dil nik misoger bit ku dîn çareserî ye. Paşî te hin dît sedmek bo çêbû demê bo wî diyar bûyî ku vî waizî yan xutbe xwînî ev axiftin e bo mesilheteka xwe ya şexsî yê digotîn û ew bi xwe wê naket ya ew dibêjit. E di dezgehê ragihandinê de bernameyekî dînî yê bi rêkûpêk dê bînitin tiştekî dê bo xwe wer Hêşta saetek pê ve neçûyî 180 dereca zawiye diête wergêran her wekî ne ew sîko ne ew bazar. Demê diçite mizgeftê cihê wî naketin ji ber nivêşkera û gavet bite gavet bite dora derhemî û dînarê bara pitir ji wan ew ê za êkê xwe ji hindê paşve lê naden ku dînê xwe bidene bi derhemekî. Mexsed ew biçîkê di vê îzdîwaciyetê û hevdijiyê de dijîtin heta dibite 15 20 salî baweriya wî bi vê civakê namînit û tîşî hijmareka giriftarî û arîşeya dibit. Wekî me gotî demê gencê me vê hevdijiyê dibînitin û bi hizra xwe ya bi teqeleq digehte qonaxa muraheqê berê wî dikefte rêkeka bi tirs û xeter. Di vê rêkê de berî her tiştekî gencê me rîprî beramber enhîrafa fikrî radostit. Çunkî edete gava xudanî hevdijît meselekê de dît înkara meselê hemiyê dêket. Yanî gava cihêlî dît civaka wî civakeka hevdij e baweriyê bi civakê hemiyê nayînit û ev e dergehê serekî yê înhîrafê ye. Paşî mesele li nik înhîrafa fikrî bi tenê ranawestit. Belkî ev înhîrafa fikrî di înhîrafa silûkî jî bi dîv dayêt. Yanî demê cihêlî bawerî e bi civaka xwe nema dê ber geriyanê ketin ku pê li wan bîr û bawera bidanit yê ti civakê bawerî pê hey çunkî hemî hizra wî ew e ev bîr û bawere bi tenê bo îstîhlaka xelkî ne û çi dîn e. Û gava cihêl berê bi vê înhîrafa silûkî ve diçitin civak wisa dê berê xwe de tê her wekî ew tawanbareke mezin çunkî wî pê li pîroziya danaye. Yanî cihêl dê hind xwe bînitin yê çoyet qefesa gunehbariyê de elvêrê helwîstê wî dê çi bit? Berî bersivê bideyn me divê di bîra hewe li rastiyeka civakî bînîne ve. Hindî nefsa mirovî ye heta bişêtin bi serkeftin jiyê xwe borînit pêtivî bi sê tişta ye. Koma wan ewatifa yê mirovî ber bi viyanê û hîvîdariyê û başiyê ve pal det û wan paşvelêdanê twîş cizadan û tirsê dîrê diket û wan egerêt xweşiyê û tenahiyê bo wî peyda dikin. Û nefsa mirovî wekî aşkera van her sê koma ewatifa bi xwe ji civakê werdigirit. Û bêjne min ew civaka bibite meydana hevrikiyê û hevdijiyê çawa dêşêtin bi rengekê rêkeftî van her sê ewatifa dete mirovî? Zivrîn bo bersiva pisyarê dê bêjîn cihêl demê bi vî rengî xwe dibînit yê me behs jê kirî e digel xwe dê kefte hevrikiyeka nefsî ya dijwar û hingî ew dê tîşî êşeka nefsî bit. ya ku divêtin bête çareserkirin eger ne dîmahiyeka xirab dê bi dîv de êt. Lew pisyar eve ye erê çare çi ye? Piştî bû me aşkera bûy ku îzdîwaciyet û hevdijiya di civakê de hey egera serekiya peydabûna hevrikiya nefsî ye, ewa pitir li nik genca berçav dibit, dê bêjîn baştirîn çare bo vê giriftariyê çakkirina wê civaka biçîk e ya gencê me di nav de dijît û mexseda me bi civaka biçîk ew çarçove ye yê bo cara yekê genc tê de mezin bitin mal û heval û hogir. Deybab eger ew bin yêt hes bikin eyalê xwe ji vê giriftariyê qurtal bikin divêt seqayekê saxlem li hindav malê durist bikin û ev seqayehe peyda nabitin eger dînî û exlaqî û têgihiştina durist ew deybab negihandibine yek. Zarok eger di maleka paqij de bête perwerdekirin û ser malekê baş ji bîr û bawera bi dest xwe bêxit, sibahî demê mezin dibit û dikevte nav civakê dê parastî mînit ji kartêkirina wê ya silbî. Lew pişka mezin ji çareya vê giriftariyê dikevte ser stoyê deybaba. Deybab divêtin vê çendê bizanin û xwe jê berpirs bibînin. Pişkadî ya çarekirinê bi wî çarçoveyî ve ya girêdaye yê zarok tê de mezin dibit. Hevalê wî yê ew di gel radibit û dirînit. Wekî aşkera dewrê deybaba li vêrê jî nayê teşbîrkirin. Deybab divêt ageh ji eyalê eyalê xwe hebit û bizanin ew li medresê û li kolanê hevalîniya kê dikin û berê wan bidene hevalê baş. Deybab eger şiyan civakeka biçîk ya bi vî rengî bo eyalê xwe peyda bikin du mifayet mezin dê gehîne wan. Mifayeyekê eb rengekê waqiî û berçav dê nîşa eyalê xwe den ku di şiyan de ye ew înhîrafat û xeletiyê di civaka mezin de heyîn bêne duristkirin eger hindek kesê durist hebin û xemê ji duristkirinê bixwin. Mifayê duê, ev zaroke demê mezin dibit û riyê izdîwaciyetê û hevdijiyê civaka mezin de dibînit, şiûrê pendê naketin ku ew yê bi tenê ye. Lew dudilî û qeleq bo çênabit û li şîna lê bigeriyêtin ji civakê birevit, dê çavê xwe li wan mêrgêt tena gerînitin yê ku di civakê de heyîn û dê xwe dete digel. Ev e bi kurtî berçavkirina êkiş mezin e giriftariyan e yêt ku cihêlê me evro nexweşiyê jê dibînitin, hêviya me ji Xwedê ew e civakeka saxlem bo me peyda ket. Heta peyveka dî bi xatira hewa û Xwedê digel hewa bit.